Piştî encamdana gera duwazdehan ya danûstandinên Nûrisiltan li Kazaxistanê di her du rojên borî de bi serpiriştiya her sê welatên gerentorê Rûsye û Tirkiye û Îran, her sê welatan negihiştin tu rêkeftinekê derbarî Komîteya Destûrî ya Sûriyê. Piştî bidawîhatina danûstandinên Nûrisiltan derbarî Sûriyê, ku şandeyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê di vê gerê de beşdar bû, welatê Rûsyê eşkere kir ku ragihandina lîsteyên Komîteya Destûra Sûriyê ya pêşerojê girêdaye bi Gerbidirson şandeyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê. Erê di vê derbarê de şandeyê Rûsyeyê taybet bo Sûriyê Alexander Lavrentiev ragihand ku bi Dirsonê serpişte bi danîna mîkanîzma karê Komîteya Destûrî ya Sûriyê û ragihandina lîsteyên Komîteya Destûra Sûriyê. Hêvî kir ku beriya gera bê ya Nûri Siltan ya ku biryar e di tîrmeha bê de were encamdan, bi Dirsonê lîsteyên Komîteya Destûrî ya Sûriyê diyar bike. Di sibata borî de şandeyê navdewletî yê taybet bo Sûriyê hêvî kiribû ku Komîteya Destûrî ya Sûriyê li Kongreyê Cinêv di zûtirîn dem de were gengeşekirin. Serbar kir û got ku gelek bîroke li cem wî hene derbarî çawaniya avakirina baweriyê di navbera rejîm û opozisyonê de. Piştî bidawîhatina gera duwazdehan ya danûstandinên Nûri Siltan derbarî Sûriyê, her sê welatên gerentor di dawînameya xwe de ragihandibû ku gera bê ya Nûri Siltan wê li Cinêvê were encamdan. Û ew amade ne ku piştevaniya hemû hewlên şandeyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê bi dirson bikin, ew jî ji bo dîtina çareseriyekê di zûtirîn dem de di navbera aliyên nakokdar li Sûriyê. Her wiha di wê dawînameyê de hatibû ku her sê welatên gerentor danûstandin bi Bidirson re encam dabûn ji bo ragihandina lîsteyên Komîteya Destûrî ya Sûriyê di zûtirîn dem de. Di dawî de şandeyê Rûsyeyê taybet bo Sûriyê Alexander Lavrentiev da zanîn ku beşdariya Bidirson di gera duwazdehan de, Pêşketinek siyasî dirûst bû got ku tenê erkê Bidirson ew e krîza Sûriyê bi serkirdayetiya aliyên Sûrî çareser bike nek aliyên navdewletî.